Peyamnêra Rûdawê li Şamê Solîn Muhammed Emîn li gel min e. Solîn bi xêr hatî. Ev rêkeftina di navbera Hesedê û hikûmeta Sûriyê de li ser Eşrefiyê û Şêx Meqsûd kengî wê derbasî warê cîbicîkirinê bibe û biryara yekemîn ku were cîbicîkirin wê çi be Solîn? Belê duho yekê Nîsanê rêkeftin çêbû di navbera hikûmeta Sûriyê û rêveberiya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li Helebê ku ji 14 xala hate imzekirin yek ji wan xalên herî giring ew bû ku girtiyên her du aliyan ku serbest werin berdan. Ez dixwazim wê yekê bêjim û li gorî jêderekî taybet zanyarî dane me ew bû ku siba di danê nîvro de gereka Li gorî biryara heta weke niha vê deqê di destê me de ew e ku girtiyên her du aliya ku hejmara wa derdora 250 ta 300 kesî ye ji her du aliyan ve wê siba danê nîvro werne berdan ji aliyê her du aliyan ve hêzên Sûriya Demokrat û Asayîş û aliyê dîtir jî hikûmeta Sûriye ye. Ez dixwazim wê yekê bêjim jî ku ev kesê ku wê werne berdan wê di ser grûpan werne berdan. Yekem grûp siba ye li gorî jêderekî taybet ew jî dibêje ku Di heyama heftiyekê de gereka grûp yan jî komên li dû bi hev werne berdan, yanî wate ew e ku ji heftiyekê heta deh roja gereka ev xale bi temamî were cîbicîkirin ji aliyê her du aliyan ve. Ez dixwazim wê yekê jî bêjim ku hejmara girtiyan yê ku ji çar mehan ve heta weke duho jî dihatine girtin ji her du aliyan ve derdora 1000 kesî ye ku şervanên Hesedê ne û asayîş in û endamên HTŞê ne û komên çekdar in. Ev hejmar jî li gorî wî ji derê taybet e. Ez dixwazim wê yekê jî bêjim ku xala herî ku giftûgo tê kirin ser wê na û gereka grûpa dawî were cîbicîkirin ew na ku navin hene ji aliyê her du cihan ve aliyan ve ku hîn lêkolînê ser dikin, daxwaza wan avan dikin, biryara ew jî ku ew koma dawî bê, grûpa dawî bê ku ew jî serbest werne berdan. Ez dixwazim zanyariyeke tir jî bidim ber destê we ew e ku xala duyemîn gereke were cîbicîkirin ew e ku hêzên Sûriya Demokrat yê ku me gotibû hejmara wa derdora 500 şervan ye, gereke Şêx Meqsûdê Eşrefî ji Eşrefiyê jî berê xwe bidin Rojavayê Kurdistanê û herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Ew kom jî gereke herin cihê xwe li navendê xwe li cihê xwe bimên. Ev na piştî ku bi dawî bi dawî were kirin azadkirina van girtiyan gereke ev xal jî were cîbicîkirin. Armanca cîbicîkirina vê xalê ew e ku dixwazin her du alî tekesiyê ser wê yekê dikin ku dixwazin tevgera leşkerî li her du taxan lê rê li ber were girtin û ti komê çekdar jî derbasî va taxa nebin. Tenê hêzên asayîşê wê di wan taxa de bimînin her du taxan û rêveberiya sivîl wê ew jî bi hemahengiyekek bilind wê bi parêzgeha Helebê ve were girêdan û wê tensîqa xwe ser vî esasî bikin. Belê gelek spas Solîn Mihemed Emîn spas ji bo van zanyariyê.